Li Tirkiye Rageşî adına haber adestilat opozisyonê da xwe di şêweza lîderên partiyan da jî dide der. Davutoğlu durur mu? O da aynı havayı oynamaya başladı. Lîderên partiyan derbarê hev de heqeret û gotinên giran bikartînin. Şîrovekaran ku siyaseta Tirkiye ji nêz ve dişopînin dibêjin, şêweza di navbera siyaset mêderan da li gorî serdemên berê pir xerabtir bûye. Normal koşullarda seçimler sonrasında ülke Berê piştî hilbijartinan welat û siyaset aram dibûn. Me di van demên dawiyê de sê hilbijartin dîtin. Lê piştî her hilbijartinê rageşî zêdetir bûn. Ev rageşiya bandora xwe li ser civakê jî dike. Ti kesek ku di ser siyasetê re ye û midaxaleyê vê şêwazê bike û aramiyê pêk bîne jî nîne. Wisa xuya ye ku dê ev şêwaza bi rageşî hin jî heta wextekê bidome. Bu sonucu ne olur? Onu kestirmek mümkün değil. Psikiyatrîst dibêjin ev şêwaza xerab ji ber qelsiya şerazetiya ragihandinê ya siyasetmedaranê û dibêjin divê di wî warî da siyasetmedar benê perwerde kirin. Siyasetçilerin en alttan en üstte. Dibêjên herî biçûk heta yên herî mezin tevahiya siyasetmedaran perwerdeya pêşxistina şarezatiya ragihandinê bibînin. Lewra armanca siyasetê ne berjewendiyên şexsî ye. Armanca wê dilşadî û aramiya civakê ye. Divê siyasetmedar ji bîr nekin ku civak wan ji bo xwe mînak digire û her gotinên wan li ser civakê bandoran dike. Her wiha divê ev li gorî vê yekê peyvên xwe jî hilbijêrin. O zaman siyasetçi şunu unutmamalıdır. Ben bir modelim. Konuşuyoruz, ona da cevap vereceğim. Li gorî pisporan heta ku kêşeyên heyî Tirkiye neyên çareser kirin ve ev siyaseta bi rageşî her berdewam ke. Böyle bir şey söylüyorsun. Hep elini kolunu oynatıyorsun. Pispor balê dikişinin ser wê yekê ku şêwaza tunda siyasetmedaran civakê dabeş dike. û dibêjin da ku ev rageşî kêmtir bibe divê siyasetmedar şêwaza xwe nermtir bikin. Kemal Avcı, Rudaw, Ankara.